Û nebe ji wan kesa ey xwişka hêja yên hemî wextê xwe diborînin di şûlê û tiştê bêşûl û bêmifa de. Wek çûna sîk û bazara bêşûl ev çîte sîk û bazara. Wek berê xwedana film û muselsela eve tiştê bêşûl e û tiştê xirab e belku xirabiya wê gelek gelek dê bi ser te de şikêtin. Nebe ji wan. Nebe ji wan jinka evêt ku guhê xwe didene strana û miqama. Nebe ji wan ewêt xeybetê diken, nebe nebe ji wan ewêt nemametê diken û behsê xelkî ev xirabî diken, eva henê ya kurt e û evê henê yê dirêj e û evê henê yê wû ye û nebe ji wan. Pêxemberê me dibêjîtin eleyhî selat we selam, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyequl xeyran ew liyasmut. Her kesekî îman hebîtin bi Rebbul Alemîn û bi roja axiretê ke dê hesab li ser hemû axiftinê tu hête kirin. Hemû gotina dê dê hesab li ser hête kirin, bila karê xêrê bêjîtin an tiştê xêrê bêjît yan jî xwe bêdeng ket. Bêdengî faydeyê te yê tê de. Heke tu ya ew bi ya alemê rakêşî bû dînê Xwedê, alemê hişyar keve ji xerabiyê, gelek baş e. Nisîhetkar bî, gelek baş e. Emma tu xeybetker bî, Tu nemametê bikey, tu behsê xelkê bi xerabî bikey, eva henê ne karekê baş e, li ser te hesab e.